پارێزەری کورد سبحی ئۆزگان بە نەویسا ji bo Kurdî ku bi 4 zimanan Kurdî، Tirkî، İngilîzî، Erebî li ser cilê xwe nivîsî, xwast ku di salvegera Peymana Lozanê de bi mebesta zimanê Kurdî li Tirkiyeyê bibe zimanê perwerdeyî ji Stenbolê heta Enqereyê yanê rêya 405 kilometreyê di vê germa havînê de bimeşe. Lê li qada Sultan Ahmedê ya Stenbolê ku cihê destpêka meşê bû, bi sedan polîs derûdora wî girtin, nehiştin ku ew bimeşe. Li gor kaxiza polîsan nîşanê wî da parêzgerî biryar daye ku ew meş li dê jî qanûna xwepêşandana civakî ye û dibe ku bûyerên nexweş rû bide, loma meş hate qedexekirin. Li gor Özgen biryar derhiqûqî ye û ji bo betalkirina biryarê dê îtiraz li dadgehê bike. Heqê walîtiya Stenbolê tinîne ku meşa min a ku ez ji bo mafê zimanê Kurdî bimeşim û vê mijarê bînim rojeva rayedarên devleta Tirkiye qada geçtiya Tirkan, Kürdan û dinyayê heqê walîtiya Stenbolê tinîne viya bend bike, asteng bike, ez ê îtirazî vê kararê bikim bidime mehkemê. Doz vekim bibêjim vî biryar, vî kararê walîtiyê ne hiqûqî. Qedexekirina çalakiya sivîla ji bo zimanê Kurdî li ser mafên kulturî yên kolektîv wek fişareke sîstematîk di nav civaka Kurd de tê dîtin. Hinek maf dane lê feqet ne dibin garantiya makeza gorê de, ne dibin garantiya yasayî de ye. Me dixwest ku ev bal bekişandin, ev mafê hanekê, ev heq û hiqûqê hanekê dibin qeyda makeza gorê de bête çaspekirin. Li Tirkiyeyê 85 milyon kes dijî û herî kêm ji 125 wê Kurdin. Lê bi milyonan zarokên Kurd ji mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakiyê Kurdî bêparin. Daxwaza Kurdan ew e ku birêya demokratîk û bi çalakiyên sivîl di garantiyeke yasayî de zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehî. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbol.